Jûrên tabîban yên bajarê Diyarbekir, Mêrdîn û Wanê ragihandibûn ku li wan bajaran rewşa belavbûyîna vîrusê di asteka metirsîdar de ye. Bijîşk Weysî Ulgen jî zêdebûyîna belavbûna vîrusê û sedemên wê nirxand. Weysî Ulgen tîne ziman ku di serdemên wiha de divê saziyên dewletê, saziyên sivîl û civak di hemahengiyekî de bergiriyan bigirin. Lê di serî de dewletê li gor ku pêwîst e berpirsyarî û bergiriyan negirtiye û bi saziyên sivîl re hevkar rêvebirina pêvajoyê nexwestiye. Saziyên sivîl jî pasîf mane û civak jî ketiye vê rewşê. Yanî Hezîranê heyne pûşberê Amed em bêjin vî bajarê ewqas korona tune bû. Ew beşê ku nexweşê giran radizên vala bûn. Lê piştî pûşberê ku dewlet serbest berde got êdî şopa sivik bûye, xetere tune ye, vira teqiya. Ez ana bijîşk im ku ez hekek ez nexweş kevim ez ciyê min tune. Anha cî tune. Heta ku kesî nemire, cî vala nebe, ez ez ê li derve bimînim. Em ketine vî rewşê. Weysî Ulgen balê dikişîne ku li Diyarbekirê ji sedî zêdetir bijîşk û karmendên tenduristiyê jî halet ketîne û du bijîşkên ku îro halet ketine jî bi derfetên xwe tedawî dibînin. Ulgen tîne ziman ku rewşên wiha tenê bi hevkariyeke bi gişt civakê re dikare serkeftî derbas bibe. Ev sistiyarî ji dewletê ye jî, ji welatiyê ye jî, ji saziyê ye jî. Bi hev re kar nekirin yanî bi hev re nexebitiyan. Şewpa wezîfa dewletê ye em wisa bêjin. Ku tişkî wisa awarte derkeve wek erdhêjik, wekî em bibêjin lêmişt, Tiştkê ku wisa ku derkevin holê yekemîn berpirsyarî destê dewletê de ye. Lê bi dewletê tenê nabe. Sazî jî û welatî jî hemû bi hev re bixebtin wisa serkevin. Li gel ku halet zêde dibin jî sistkirina bergiriyan û vegerîna rewşa asayî jî berdewam e û li cihên wek kafeterya û restorantan sînordarkirina demên vekirî hat rakirin û dê heta bixwazin vekirî bimînin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.